Bi serdana nûnerê nû yê Wizareta Derve ya Amerîkayê bo Bakur Rojhilatê Sûriyê Nicholas Granger, mijara ji nû ve destpêkirina diyaloga Kurdî vedigere rojeva kolana Kurdên Sûriyeyê. Aliyên siyasî yên Kurdê Sûriyeyê dibêjin ew amade ne vegerin ser maseya diyalogê. Endamê Desteya Danûstandinan a Partiyên Yekîtiya Niştîmanî ya Kurdî PNK Nesredîn Îbrahîm dibêje, PNK amade ye li gorî biryarên rêkeftina Duhokê dest bi diyalogê li gel ENKS'ê bike. Nisbet me ti şert û merc ser diyalogê nînin û em weke li ser bingehên rêkeftina Duhokê bi beşê xwe yî leşkerî ewlekarî, bi beşê xwe yî rêveberî, bi leşê xwe yî ku avakirina lêvegera kurdî çêbibe, ti şert û mercên me li ser diyalogê û nûjenkirina wê tune ne. Li aliyekî din berpirsên Encûmana Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS heman helwestê diyar dikin ku ew amade ne ji nû ve qonaxên qutkirî yên diyalogê berdewam bikin û li ser yek maseyê li gel PYNK'ê bicivin. Berpirsê Ragihandina Encûmana Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê Hesen Remzî dibêje, Mijara yekkirina helwesta siyasî ya Kurdên Sûriyê mijareke stratejîk e ji bo ENKS'ê û ew amade ne ji destpêkirina diyalogê re. Ya garantor e ji bo wa danûstandinê ku em dikin di navbera me û partiyên PYNK'ê de. Ji ber wê yekê jî dîtina me bi şanderê Amerîkî re dîtinekî gelekî aktîf bû û me li ser gelek xala me danûstandin kir û yek ji wan xalê ku em niha li cem me pêwîst e danûstandinên kurdî kurdî ne ji bo pêşerojê. Tevî helwestên ku têne ragihandin ji aliyê her du aliyên diyaloga navxweyî ya Kurdên Sûriyê ENKS û PYNK, lê heya niha ew diyalog jî dest pê nekiriye û ev yek bûye cihê rexnê li gel Kurdên Sûriyê. Niştecihê bajarê Qamişlo Şewket Berazî dibêje, Dema lihevkirinê hatiye, Metirsiyên mezin li ser Kurdên Sûriyê hene. Yê bi nisbetê hîwar li Kurdî Kurdî ew diyalogî Kurdî Kurdî hacetek e. Hacetek e, daxwaziya milet e. Ji ber quwetê Kurda bo yekîtiya wê yî. Erê, ez kalim bêjim ku em nebin yek wê gelkî zehmet be. Li aliyekî din ciwaneke ji Qamişloyê Sîpan Ecmo rexneyên tund li tevgera siyasî ya Kurdên Sûriyê dike. Dixwazim ji siyasetmedaran bêjin eno hûn ê kengî li vî miletî binerin, hûn ê kengî vî miletî biqedisînin eno ev milet xwedî qediyakî qediyakî xwediyê şoreşekê yî, xwediyê xwîna li ser vê erdê yî. Hêjayê bibîrxistinê ye ku ev du sal in diyaloga di navbera her du aliyên kurdî li Sûriyê ENKS'ê û PYNK'ê hatiye rawestandin. Kurdên Sûriyê geşbîn in ku nûnerê nû yê Amerîkayê aliyên siyasî li ser maseyekê bigihînin hev û mijara yekrêziya Kurdên Sûrî bi dawî bibe û bi encamên erênî. Zana Omer Dengê Amerîka, Qamişlo.